Seba ziftê bîna te gotî heta niha me 85% ji şaran me qedandî. Me menatiqê ku ew kirine me hindê tewessuî Hartil Bedû, Ferdos, Sekenê va menatiqana şewarê reîsî û fir'î vanakî qedandine. Şar'ê hindê bînayetê Serîko vana jî qedand û niha werşê li hindê şar'ê Mensûr, şar'ê Mensûr ê reîsî hindê Sûrê ku digê 23 Şibat ê reîsî teve fir'iyatê wê giştî gî zift dikine. Du wê jî kê herne şar'ê ê Mu'tez. Ew jî Mu'tez jî şar'ê ê reîsî û teve fir'î. Vana ê ku niha tê de dişuxulne û kê û cahiz in seba şuxul. Û li halekî din jî li hindê dîxar dişuxulne. Du şar'ê hindê dîxar hene ê ku ji diwarê dîxar darine mefreqê Cezirê. Û du wana jî kê herne riya ku li wir hê nêvxwe nezlete teyar. Pir xelkê gozincê wê rî kir û seba vê kê hîsal nezle teyar jî kar bibe. Û şar'ê dawî jî ku mere ji diwarê Delê darê diwarê Temwînê. Ew şar'a jî di ortê bajêr dê û xelkê pir gozincê kir sebim kê wê şar'ê jî hîsal înşallah kar bikin. Em karin bêjin berî zivistanê wê proja we 100% em dikarin wê bajarê Reqayê temam bibe, bi dawî bibe? Walla înşallah yanî ez dibêm ji vir heta 20 roj din lazim e meşrûa projeyê zifteyê kok qediya be yanî ji vir heta 20 roj din xalis e. Baş e. Yanî di projeya wenî ziftkirina riyan de ti zehmetî pirsgirêk bi were derketin? Walla pirsgirêk pir in yanî zerar gihîşte xetê serf sihî û gihîşte xetê avê. Te wextê ku em riyan de dişuxulne pir bi me re xet hatine şikênandin, xetê serf sihî aliyetê ku weznê xwe mezin ser re diçûn. Te dî pir xelkê jî gozincê serf sihî dikir. Fe em berî ku şarekê zift bikin me çû dawax dianîn û werşê serf sihî seba rêgaran paqij bike, xetê avê ê ku sethî ê nê kûr in seba bikolin û kûr bikin. Va va pirsgirêkê ê esasî ku me re çêbûn di projeyê de.